Ji xwe lewhetê me yê ku ez dirismêm nihakê ema ji roja ku şoreş belişî heta nihakê li tabloyê min hemû zeytî ne. Elwanê ez zeytî dirismênim û hinek jê kêm ji wanekê elwanê ekrlîk ez dirismênim. Ser caw ez dirismênim. Lewhetê min bi giştî dikarê bêjê ino folklorê kurdî ye. Folklorê kurdî yanî çenda me ye. Çand û hunera me ye. Yani weke vê tablo henêkê ev lewhe ev tablo ev zeytî ye min ser caw risimandiye teyrê tawusa û xwezayî ye dora wînakî. Taban ev wek gotî taybemendeke xisûsî heye ji cem birayê me Êzîdî. Ev jî tabloyeke zeytî ye min ser caw risimandiye. Ez bawer im qiyasa wînakê 70 50 ye. Tabloka Kurdî ye. Yanî di vir de em me jinek risimandiye, jineke Kurd risimandiye. Yanî ew dema kevin de çilo firaxê xwe, çekê xwe wilo ser avê wexta ku wilo dişûştin. Yanî yanî min daye xuyakirin ino jin çilo jiyan û mal bi rê ve dibir û karê xwe dikir. Ji xwe ev jî tabloka zeytî ye. Ev jî folklorê me kurdî ye. Eno di wî wextî de yanî çawa eno jin wexta ku meh didoşt û zilam bi serê mehê digirt wexta ku jê rû disekinî û heta ku mehê didoşt. Ev jî folklorê me kurdî ye. Ew berx jî digirt ne ji guherê şîr bixwe. Ew berx jî destê carna ku berxkê nakê hebe meselen li ber bana hinek jê meselen berxkê wan nakê diveşartin dixine derkedî de. Ema ku li ber ba meselen Zilam serê berxikê digirt ne ji ku nêzîkî ciya xwe bûbane heta ku heta ku hatibe doştin. Û taban çilo daîmen wexta ku em tablokê dirismên folklorê kurdî em xwezayê em dorayê jî dirismênin, em gul ma gula dixine dora wê nakê de, em rengên wilo xweşik dixine tê de ku ji bo ku ew tablo hene bê kemilandin wilo xweşik derkeve bi rengekî xweşik û bê kemilandin.